Wezareta Berevaniya Tirkiyê dîmenên dema bombebarankirina navçeya Silêmaniya îro sibehê de belav kiriye. Serê sibeha îro ku balafirên şerên Tirkiyê bi tundî şar bajêr bombebaran kirine. Wezîrê Berevaniya Tirkiyê dibêje, Serokerkanê welatê wî bi hevkariya Dezgeha Ewalgiriya Tirkiyê MÎTê 28 cih li şar bajêr bi dirêjiya çiyayê Asos kirine armanc. Medya fermî ya Tirkiyê vîdyoya bombebaranê belav kir û Wezîrê Berevaniyê jî dibêje balafirên wan bi kûrahiya 200 kîlometran armancên xwe bi cih anîne. Bombebaran bi rêya balafirên F-16 yên her wiha dronan bûye. Wezareta Berevaniya Tirkiyê got jî dê ew prose bi bê rawestandin berdewam be. Ew gundên ku hatine bombebarankirin ew in ku navên wan Umeresênan her wiha Binawiyan, Kanî Mîran, Wiriyawe, Salyawe û her wiha Qizilcona.